Dem baş bînerên me yê hêja. Bi xelekeke nû ji bernama serpêhatiya malekê îro em li pêşberî we ne. Îro em derbasî bajarê Amûdê bûn. Da ku bi hevdû re em derbasî ba malbeteke Efrînî bibin. Em çîroka wan berxwedaniyê yê li Efrînê û Şehbayê û herêmên Rojava hatî qewimandin, hatî meşandin, em bi hevdû re bibîsin û him bi we re jî parve bikin. Bi me re bin heya dawî. Em spasiyê te dikin ser vê derfetê. Îro tu bû mîvanê xeleka me. Him em jî bûn mîvanê mîvanê te. Tu sax bî Rebî. Destpêkê em te nas bikin nav paş navê te. Navê min Xedîce Elo ye. Xedîce Elo ser sere ser çava. Çavê te sax be. Tu ji kîjan gundî ye, ji kîjan bajarî ye? Ez ji Dimilya me. Dimilya. Efrînê Dimilya. Dimilya ji Efrînê. Bi xwe Dimilya tabi'ê kîjan navçeyê ye, girêdayî kîjan navçeyê ye? Bi xwedê berê digotin ê Reco. Piştre vegerandin Mabeta, Mabetlî yanî. Ê niha dîsa ecerde gotin ser Reco va tê hêsêb. Yanî navçeyê Reco ye. Na em dikarin bêjin girêdayî Mabeta, girêdayî Mabeta û Reco li her orta her diyariya de ye. Di navberê her du. Erê. Belê. Niha navî wê, navî gund Dimilya. Ji ku hatiye ev nav? Çima lê hat kirin Dimilya? Bi xwe ez nizam bes bav û diyê me kalê me dibêjin. Ev bi xwe ji Bakur hatine Dimilî ne. Dimilî. Dimilî ne ew dibên mentîqa Zaza ne ew ji wê derê hatine û nefsil weqt dibê ew du bira bîn sê bira bîn birak li li ew ê Şehba ye. Belê. Li birak jî li Dimilî gundikê xwe çêkirin navê mentîqa jê hatine. Nefs navê mentîqa jê hatine navê gundê xwe lê kirin. Û ê sisê jî ez nizim î ez zanim dibê ew hinda ye ew nizanin. Belê. Ji ber ino li Şehba jî tedî mala Elo Kelik pir ne û Dimîlî ne ewna jî bi xwe. Belê. Belê ji xwe malbeta Elo ew jî hinek hene ji gundê min in. Erê. Ez bawer im ew jî mervê we tên. Niha Dimilya bi xwe hêjmara kesê di gund de hêjmarek mezin wek mal meselen hêjmarek mezin e lê biçûk e. Na hejmara xwe mezin e teqrîben yanî teqrîben 300 mal heye. 300. Û yanî di vê fetrê koçberiya Helebê de gelek zêde bî. Hêjmar zêde bû. Belê. Niha Cihên dîrokî di gund de hebûn wek kanî, şikefte dê di Efrînê de gel yanî bi vî tiştî tê naskirin. Tê de hebûn di gundê we de? Erê ew cihê dîrokî ew digotin gol. Gola avê tedî çemê xwe tune ne. Bi xwe dimîlî çemê xwe tune ne, nebe tune ne. Li cem wan wesfekî din gola avê heye. Navê wê hebû? Na digotin ez î ez zanim yanî digotin herin ser yanî keçi û xor diçûn ser golê ew erê heta xortê gund Min got çem tune bîn, avcenî dikirin sîbaha di wê golê de avcenî dikirin di wê golê de heya niha gelekî xortê gund avceniyê zanin di wê golê de elimîn û dema keça jî porê xwe hene dikir diçûn li ber wê golê serê xwe dişiştin. Porê xwe dişiştin ji bo hene zêde jê here ji ber di mala de bûn av pir diçû. Ji ber wê jî diçûn ber golê ew hene xwe li wir dişiştin. Pişt re dihatin mal ji wê henê paqij dikirin. Belê. Û nefs weqt cîk jî din hebû digotin kevirê hêvê. Kevirê Ey miraza. Yanî ew kevirik hebû wek hêvê li ser bû. Îca her keskî mirazê xwe heba diçû ber wê kevirî ji xwe re dua dikirin. Û heya roja baranê jî baran nehatiba diçûn yanî ev edet û teqelîdê wa gundî bîn diçûn ber wê kevirî. Mirîşk şarjê dikirin, berx şarjê dikirin û lemêj dikirin ji bo baran were. Ev ji wek baweriyekê ye. Baweriyekê û nefs li wexê jî min got keç û xorta jî ê. Mirazê wan hebûn diçûn mirazê xwe ji wê kevirê dixwastin. Belê. Û wek kanî jî di gund de tune bûn. Te dîtiye di gundê Efrînê de gelek kanî. Kanî tune bîn. Kanî nêzîkî wê hebîn. Kutix nêzîkî wir e, kaniya Kirka heye, mabîna Kirka û Dimîlava. Erê. Kanî hene yanî diherikin vê re di wir de hebîn. Nêzîk bîn yanî bes ne di gund de bîn na. Belê. Gund bi xwe pir çay e. Erê. Çayê tê de bi nav bûn, navê wan hebûn. Ew çayê tê de lê tenê ça bûn. Bi Xwedê gelekî navê wan hene, qusîra min ev bikin belkî min ez gelekî navê wê çana nizanim. Erê, me re ji bîr dike jî. Ji ber ez jî yanî ji çûçika xwe de jê derketibîm bi mezina xwe vegeriyam. Belê. Niha dar berê di gund de çi hebûn? Wek dar çi dihat çandin tê de zêde? Bi xwe yanî zotî te got Efrînê zêtûn tên bîra her kesekî. Bi zêtûno bîn, henar tê de hene, fekî tê de heye ne gelekî weqasa rezê xwe hene. Rez in û zêtûn in. Gelekî tiştê wilo yanî heye. Bi pez tê naskirin, pezê wan pir e. Ê ji bilî dara çandiniyê dara tiştekî din wek çi dihat çandin? Mesela genim cihetê dihat çandin tê de? Lê teb'an genim bû, ce bû, nîsk bû, nûk bûn. Mesela havînê te dî ew xudre benedor in, be'can in, xiyar in, tiştê wilo giya diçayin. Wek malbetê we tiştek hebû pezê we mesela darê we hebûn? Bavê min bi xwe ticar bû. Ticara hin ê pez bû, hin jî rehma Xwedê lê bê, hin jî ticarê zêt û zêtûnê bû. Merûf bû yanî te digot di gunda mala Mistê Emer mala ticarê zêtûnayê jî û ticarê pez jî. Mala xwe bêli bû yanî di mentîqa wê Efrînê de jî. Belê dihat naskirin li wir. Niha di gundê we de kesên meselen navdar wek hunermend bin hebûn di gundê we de? Bi Xwedê yanî hene di her derekê de hene. Bes nayê bîra min zêde. Na ew qasî belê. Erê niha di gundê we de yê zêde meselen em tu ji me re behsa adet û teqalîd, dan û standinê gund bi hevdû re çawa bû? Meselen di kêfxweşiyê de, di qehrê de, wexta meselen mirîk çêdibû, şahiyek çêdibû. Bi xwe bi rastî jî ez tim vê gotinê dikim. Ez dibêm belkî min dibên pesna gundê xwe didê. Lê na ne we ye. Lê feqet ino gundê Dimîlo tê naskirin bi dema di huzn de jî di şewatiyê û qehrê de jî li hev xwedî derdikevin. Edetê xwe çawa bo şin yanî mesela mirîkî gund çêdibe. Ew xwedanê mirî û xwarinê wê rojê çênake. Hemû derdorî wan cîran in, merivê wan in, xwarinê çêdikin û pişî wê jî yanî heya sê roja her kesik xatê naskirin dide dibê xwarina nîvanê we li ser me ne. Yanî di vir de pir baş in û roja mirîkî ji derve jî were mesela mîsal mirî li Helebê ye, Rehmetî bîye li Şam li kûye. Dema mirî dibê ê were gund mesela di wê wextê de hemû derin camiyê navê xwe didin. Yanî derdorî wan, nasê wan navê xwe didin dibê ji bo mesela mîsal bibin ê filan gundî hatin yanî ez gund filan nîvanê filan gundî li mala me ne. Yanî her kes navê xwe diseclînê dema cinaze radikin Û navê wan ban dikin dibê mesela eya filan mentîqê ê herin filan malê. Xwarinê li mala mirî naxin. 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 Û roja daweta jî nefs kezelek em roja daweta jî ceme dibên kirîf hene yanî kirîf ê def û zirnê ne. Malên hene mala xwe vedikin ji kirîfa re û ji xwarina wan jî li ser malbatê ha ne bes. Ne malbetê mesela zava. Ne ne malbata zava ye. Xwarin û Vexwarin jî li ser cîranê wan in, ser merivê wan in. Ew heya sibê îhtîfal dibin, hifle çêdikin, bi wacibê wan radibin. Sibê hemû gund xwe hazir dike, dibê mesela daweta filan kesî ye. Ji bo heta derin malbatê jî dibê çi lazim e em em hazir in. Di yanî yek bînin ku hezkirin ki di roja qehrê û roja ferh de li ba gundê me pir meşhûr e. Yanî bi rastî bi taybetmendiyek pir xweş e. Ev jî wek civakbûnekê tê yanî. Yanî milet di qehrê de ji çayê de hemû li kêlek hev dû disekinin. Niha we cejnê xwe çawa pîroz kirin? Cejna Remezanê û cejna Qurbanê? Li mentîqê? Erê, berî bi rojekê mesela çend roja. Bi xwe tedî edet û teqelîdê her malbatikê û her gundikî jî hene lê bi şekil am ê me û Efrîna berî bi sibûakê derê xwe dişûn, cilê xwe dişûn, mala xwe bi we dikin, dibê yanî cejn e ji bo û berî wê bi du roj sê roja ew kekê îdê çêdikin, ew şîraniya îdê çêdikin, cilê dikirin, cilê îdê dikirin yanî wek Efrînî dibê kinca, kincê di îdê ji zarokê xwe re dikirin. Yê di gûna me de jî di yanî dema ku em jî biçûk yanî hîn citatir bî yanî edet û teqelîd hene tînan îvarê her keskî zarokê xwe destê zarokê xwe hene dikirin yanî em zarok bûn me destê xwe hene dikirin. Û destê me jî diştandin digot zû xew kin ji bo destê we sor bibe. Yanî dê û bavê me me re wilo digotin bi zaroka re yanî hema digotin zû xew kin ji bo destê we sibê rabin sor bibin. Me jî hîn yanî ji zû de me destê xwe hene dikir û girê didan û û cilê xwe jî kuncê xwe dî dinan ber serê xwe û me destê xwe sibê jî em radibûn sibe zû hîn berî xocê sibê azan dê. Me destê xwe dişuştin, sibê jî radibîn hemû kes diçû ser mezel li ser tirba. Zarok jî kêfxweş dibîn û destê xwe pêşê hev dikirin ê kê pir sor bîne. Yanî wilo bi ferehkî. Wilo yanî bi bi şabînekê re. Yanî em zarok me hemû destê xwe pêşê hev dikirin me digot ê kê sor bîne hena kê baş e a kê ne baş e. Ji ber wê jî û şekir û zatî li ser tirba vedigerin jî diçûn ziyaretê malê di mezin dikirin. Yanî kî mezinê malê hebû, hemû ê biçûk diçûn ziyaretê ê mezin dikirin, cejna wan pîroz dikirin. Piştre jî hewê mezin vedigeriyan malê di wan mesela keç û xort ser bîdera min got ino gol hebî li ser bîdera diçûn diçûn ji xwe re ew lîstok dilîstin. Mesela şevbêrk ji xwe re çêdikirin yanî xorta. Yanî edet û teqelîdê xwe pir xweş in. Heta roja Keçikik ji gundê Dimîna bizewicî ya ji dervayî di gund de ba. Şebabê gund digotin yanî li ser rê diskinîn digotin kerê xorta heye ker. Erê ew çawa ye? Ev tedî keçik ji gundê wan herê gundikî din razî nedibîn. Ew li ser rê rê digirtin digotin wînê heqê kerekî bi me din ji bo ew şebab ji xwe re jerjê kin û xwarinê vexwarinê bixwin. Keça gundê me em nêlin derkevê wilo ile bi Bi hediya yanî. Hediya jî wan kar dixwastin. Û didan wan a? Didan ne ew didan yanî ew edet û teqelîda wilo hebî didan wan a xort dema ê werin bûkê bibin li ser rê diskinîn. Heya di mal de jî yanî mesela xortê malê pismam hebî li pişt derî diskinî digot ew ji bo xilatikê dixwaze ji bo keça apê xwe ê dervayî malbatê dê. Yanî dema dervayî malbatê de xilata wî hebî. Xilata pismam hebî xilat dibir û heta ê edeta di me tedî xirat pir ji keçikê re hazir dikirin. Mesela ew belîfin ev arxanin betanin e. Zarokek jî li ser wa çenta rû dinişt nêdihiştin ew ehlê zave werin çenta rajin ila hediyakî pê dê wê zarokî jî. Erê. Dema hediya zarok dibir digot dê çentê xwe rajin. Yanî ev edetin û teqelîdê me û Efrînê pir xweş e yanî. Niha ev yek maye lê ne wek berê. Na, niha nemayî wela. Niha nemayî. Niha mesela te dî dîsa zarok şa dibin ji bo roja îdê dixwazin çawa bes wa behca nemayî. Ji ber te dî va şera û va dinya hat xeyrandin û ev behca nemayî. Koçberî çê hat çêkirin û şer hat çêkirin. Ev tişta nemayî. Lê ema hîn di hundirê ê mezina de hîn di dilê wan de hîn hew tişta heye. Dema îvarê ji xwe re rûdinin zarokê xwe re ehfedê xwe re wê çêrokna jê re dibêjin. Yanî ev vîni çêrok artax ji wan re dibêjin. Îca em dixwazin carna yanî em dibên xwezkiye ew rûna vegerin, rojê berê vegerin. Belê timî rojên berê xweştir in. Erê. Rast e. Niha cejna Newrozê, cejna te dî cejna herî girîng û pîroz ji bo me Kurd a. We cejna Newrozê we çawa pîroz dikir li Efrînê? Dî nefs el weqt jî cejna Newrozê berî wê bi du roj sê roj e yanî bi mehakê jî hesabê xwe dikirin ew keça diçûn cilê kuncê Eyd Newrozê didirûtin yanî ê her mentîqokê li xwe dikirin ha ê Efrînî xas hene. Yanî xas bi Efrînê cilê wan hene, kuncê wan ê Efrînî hene. Nefs el weqt jî pişt re jî dîsanî ê mentîqeya Bakur e, Başûr e, Cizîrê ye ew jî didirûtin, ew jî li xwe dikirin. Digot ema ê Kurdî ye. Yanî bes ê Kurdî ferq û cidayî nedikir. Bes yanî ê Newrozê cilê xwe zêde ê vebrûq tê de hebîn. Em dibên ê ê vebrûq ê wilo şewq. Wê cilna hazirî xwe dikirin. Berî Nêrozê xorta yanî berî Nêrozê bi mihakê ew dolab hazir dikirin derdixistin ser çê. Ji bo ino digot em agir li çê vêxin tedî di gwîna nîzamê de jî pir dexit hebî. Rast e nedihişt belê. Nedihiştin. Pêş de hîn bi sala diçûn di yanî pêş de bi şeş meha heft meha xorta dolab radikirin diçûn dibirin çê vedişardin di nav em dibên kelem. Yanî kelem ew kelemê hişîn in. Zû zû natê keşifandin ji derve re. Xorta hesab dikir ew ji bo agirê Newrozê vêxin ew tişta radikirin vedişardin li serê çê vedişardin digot ji bo roja agirê Newrozê li serê çê ve were vêxistin. Û nefs el weqt êd mala de jî yanî haziriya xwe dikirin me'eno min got dexit hebû, lêdan hebû, hew digirtin, hew çi dikirin. Digot îşala geb şem'akî bî jî em ê agirê xwe vêxînin. Em ê vêxînin. Milet bi wê rengî û şebaba jî dema zatî li serê çê wê şevê haziriya xwe dikirin agir li serê çê vê diket. Mentîqa Efrîn çawa gî min got çaye te dinirî her çakî ew şewq dide ew agir pê ketî yanî heta ê tirs di hundirê wî de jî heba û dijmin ew yanî tirs kiribî hundir dilê wan ew şirta û hemû dewletê xwe întîşar dikir digotin û şeva Nêrozê ew digirtin û ne ji bo tiştek jî tune feqet agirêkî heta wê agira li me dimeneandin bes hin Di wê rojê de tecdîh dibîn, digot yanî em werin girtin jî, em werin çi bibin, em ê agirê xwe vêxînin. Û keça jî pêşgîriya wan dikir. Yanî bi lîliya dema xorta vê dixist keça jî lîlî dikir, jina ew kala pîra ew hemû yanî lîlî dikirin. Ew ji ber wê jî hew jî tecdîh dibîn. Moralek didan şebaba û vê dixistin agirê xwe. Siba Nêrozê jî hesabê xwe dikirin. Her kesekî cil û bergê xwe li xwe dikirin. û diçûn Newroza xwe pîroz dikirin. Niha bi rastî yanî yanî te gelek tişt anîn ser ziman yanî taybetmendiyên gundên Efrînê ji hev cudatir in lê her taybetmendiyek gundekî ji êdin xweş xweştir e yanî. Yanî bi rastî Efrîn bi vê yekê jî tê naskirin yanî bi dan û standinê gunda bi hev dûr a. Niha ez dixwazim em piçekê behsa te bikin. Tu di malbetê de û çend xwişk û bira bûn malbata we? Malbata me em pênc bi pênca bûn. Pênc xwişk pênc bira. Erê. Wek heviyek hebû. Erê erê. Erê rast e. Wek hevî hevî. Niha dan û standinê malbetê di mal de wextê hûn zarok we zaroketiya xwe çawa qedand we çawa derbas kir? Bi Xwedê ez keçik a mezin ez bûm. A herî mezin. A herî mezin. Gerek a herî zehmetî kişandibe tu bî. Hin zehmetî min kişand, hin jî ez keçikî ew bîm, zîrek bîm yanî. Belê, ji ber a mezin timî wina ye. Ez ji ber eno gij min biçûktir bîn û me eno emrê min biçûk bî jî heft saliyê de min xwişk û birê xwe ew radijan, ew min cilê wan li wan dikirin, ew xwarina wan yanî ji heft saliyê de min xizmetî wan dikir. Tu fêrî her tiştî bû, rast e. Û diya min za ti zarokê xwe gelek bîn, yanî ez li kêlekî diya xwe wek xwişka diya xwe bîm yanî. Her karek min ji wê re her li kêlekî wê bîm di her karikî de di her rêkekê de ez li kêlekî diya xwe bîm. Ji ber min got a mezin ez bîm û nefs el weqt jî ez yeka çawa bîm yekî yanî min gelekî ji ji tebîetê hez dikir. Mesela keçê cîranê me hebîn mezin bîn bi umir bîn Min gelekî didî ew tevn cil hene ew tevna çêdikin cila çêdikin ew tentene hebû çêdikirin. Yanî bi çûçika xwe de ez diçûm min xwe cem wan. Me'eno digotin yanî tu biçûk ew yekcara sîlen min dixistin digot tê wî de her ji cem e ew keçikê giştî bîn. Min digot xwedêkê ka ji min re bêjin wîn çû çêdikim li destê wan de nerî. Yanî bi min destê wan de nerî çawa dişixilin ez diçûm ew hebû Dezi ê melefa pê bidirûn û ê tentena min nikanî ji ber ez çûk min diya min jî digot karê malê te bike tu zaroka radike tu wî karî neke. Di ber karê diya xwe re ez diçûm cem cîrana xwe min li wan dinirî ew çi karî dikin min ew diçû wa deziya dibir û ew mûlikî xwe min pêda kir. Ji ber me re xwezaya xwe jî bibê baştir bî. Min ji diya xwe re got ez ê hem bikirim got ma tê zaroka rake û ew nehişt ku mer mekire. Wela min dî hêkê me hêlinê me mirîşkê me hebîn. Hema min dê hêlî rakirin û ez çûm dîkanê. Min çû pê mîlûkî xwe kirî û dezinê ê me lefa kirî. Ne deziyê tentene jî. Û ez hatim cem cîrana me min got tê bixe. Got wela got ev qîza em çiqa dibên her gunarê got bêlî ye yanî dixwaze bielmê. Ez ji wan elimîm tentene min çêkir. Ew dema wan cil çêdikir, tevn çêdikir, îstirahê de nîro digotin em herin avin xwe vexin, xwarin xwe bixin ew keçik diçûn. Hema hewna di wira diçûn, ez jî di wira diçûm ser cila wan rû diniştim û min ew cila wan kirkît min dengê wan derdiket derdiketin derva dev serî min dina û dîsa ez vedigeriyam. Û te xwe fêr kir. Min xwe fêr kir, qenewîç kir, xwe fêrî cilê min zanî çawa yanî fêrê Tentena kir û me eno diya xwe re jî zarok jî mezin kirin yanî. Diya min pişt re jî cêwî kanî zatê yek tim bi min re bû. Te xwend wextê tu piçekî mezin bû te xwendina xwe kir? Bi Xwedê îşte ev heyeta min pir muxameratê de pir in e. Yanî ez yimkin bi sala jî xelas nabe ji ber eno min got hin a mezin ez bîm. Xwendinê jî wallah min xwendine nekir ji ber ez çûm medresê safê ewilî. Min got ez gelekî zîrek bîm digotin ense ne mamoste bî digûna me re. Pir ji me hez kirin gotin tu zîrek i ka û cilê min jî wilo paqij bî, porê min şekirî bî. Ji ber diya min jî bavê min dema esker li Şam mabû. Ew jî edeten yanî ji derve mabû. Îca got tu ayrî keçikê gund gûye. Ka diya te li ki derê em min re dêka te were em dêka te bibînin. Dixwazin nas bikin. Ê wê çaxna jî wexta zêtûna bî min got bavê min jî ticar bû. Zêtûn tînan dişikandin xelkê dihat li cem wan dişixulî ew dikir gelekî xelk jinê gund bîn qîzê gund bîn xortê gund bîn dihatin dişixulîn. Ez hatim min kêf kir ez raqisiyam ez hatim cem diya xwe min got wela Ensê dibêje ka min re dêka te were em bibînin tu hin şatir û hin jî yanî cilê te paqij ne. Wela diya min sîlak li min xist û Xwedê wê efû ke got wela medrese ne gerekê me û kar li serê min pir e û hema zarokê xwe li pişta min kir û got here xwe xwe bibe here bisekînin û karê me pir e û emalê me hene û ez neşandim medresê. Rast e berê pir ne baldar bûn ser xwendinê zarokan. Erê wela ez heyena wê dêşim yanî. Te xwendinê xwe temam nekir. Ela yisamiha. Erê. Xwedê qisira wê efû ke. Rast e. Mera şikê pirs dike mesela hin kes hene nexwendine. Yanî tenê ser wî tiştî poşman in. Ji ber nexwendine yanî. Belê tu çend salî bû piştre tu zewicî? Tu biçûk zewicî? Erê ez 13 salî zewicîm wala. 13 salî. Erê wala. Tu li ser vê yekê jî ne poşman ji ber bi temenik biçûk tu zewicî. Bi Xwedê ew zilamê min zilamkî demokratî ye carna wî re jî nîqaş dikim. Ez dibêm ger aqlê min wek niha ba tu cara ez nedizewicîm û ne min te qebûl dikir. Ew mervê te ye bi xalê ji gundî tenê ji gundê te. Xal xaletiyê min e. Divê çima ez dibêjim ji ber in û biçûkî çima ez ê bizewicim min ê xwendiniya xwe temam bikirim. Yanî em heneko jî bikin ez jê re wilo dibêjim ez dibêm de yanî te dî niha sinil muraqa heye her tiştik heye ez jê re dibêjim ez dibêm min sinil muraqa jî nedî. Îca hew jî pir zane ye û fehm dike yanî zane ye û demokrat ye fehm dike dibê rast e. Lihevkirin hebû yanî. Dibê yanî na lihevkirin hemdullah em kadiyolî îçtîmaa malê de ez ne poşmam im. Bes ema em poşmam im yanî mesela zaroktiya xwe min nedî tam tam yanî teman biçûk em zewicîn. Ji ber wê jî te dî mera zewicî jî di wê wextê de ne wek niha bî. Niha mesela emrê keçikê dibe 18 salî. Dibên wela hîn qîza me biçûk e, tiştî fehm nake, tiştî nizanê. Mesela mujtemeyê derdorê jî wilo dibên. Bes dema di gûna me de ne wilo bî. Gûna me de mesela tu zewicî xelas tu dibê jina malê. Tu mesûliyê radikê, tu dibê jina malê nabêjin 13 salî ye, biçûk e. Yanî zehmetiyê dikişînê na. Ji 13 saliyê de tu xem û hemê malê û malbatê tu dikişînê. Û ji ber eno ez di ewê de jî nemam ha. Ji ber demê ez min got ez deh salî bi me ji gund derketim hatim ev tiştê min re mayî hemû zikrayetê min û biçûk di gund de mayî. Û ez hatin Helebê û ji Helebê jî 13 salî ez zewicîm ez derketim Şam. Ha, tu li Şamê rûniştî. Ez li Şamê rûniştim. Û Şamê jî min gelekî zehmetî kişand ji ber eno kesekî min tune bî û bi emrê biçûk û zarokê min çêbû. Û zehmetî min kişand yanî bes min got yanî carek din em dibên zilamê min wilo zilamekî ne tayiş bî ew jî di bi xwe di nav di Helebê de mezin bûbû zane bû pir di di mujtemekî êrmenûya û mesîhiya de dabû standibî ew fehm dikir yanî ez zarok im. Belê. Yanî wê derê de fehm dikir ez zarok im ez teqdîr dikirim bi rastî jî yanî wilo yanî heyat derbas bû Te heyata xwe wilo derbas kir. Erê. Yadê te dî me behsa gundê we kir, çekê me behsa xwezaya wî jî kir, danûstandinê xelkê bi hevdû re çawa bû di gundan. Ê bi rastî dîsa em dibêjin gelek taybetmendî hene û her taybetmendîkî ji ê din xweşiktir e. Em dixwazin niha behsa şerê Efrînê bikin. Wexta Êrîşa dagirkeriya Tirkiyê êrîşê xwe ser axa Efrînê ve anî. Di wê berxwedaniyê de di nav 58 rojan de ew berxwedaniyê tu çawa dibînî? Win di nav wê berxwedaniyê de. We cî girtibû, we çi dikir di wir de? Bi xwedê demê te dî em dibin wê şero bi rastî jî yanî hin em dikevin xemgînîkê yanî. Giran bû. Giran bî. Ew şerê hatî ser Efrînê yanî me bawer nedikir bi vê rengî were. Rast e. Çimkî Efrînê bi xwe çûk biçûk e yanî Efrînê ne asîmak e, ne dewletik e û ne yanî mesela hêzê eskerî wena tê de hene. Yanî wê êrişbîna bi weqasa teyare bi hovîtî li ser Efrînê çêbûye bi rastî jî yanî em ketin xemgînîkî pir mezin. Û hin jî bi teyareyê xwe yanî berrî newa ti cara. Yanî mesela demê ku gotin şer heye yanî milet hemû hoziriya xwe kir dîfaen meşrû se dîfaa mala xwe dîfaa erdê xwe bikin. Lê dema bi teyara bi ezmana re hat ne teyarak ne di du ne sê û ne der bi bi teyarê xwe hemû êrişî dikir tu dibê belkî min êrişî dewletkê dike Avaxistane, Pakistane ye, kuderê ev êrişî kuderê dike Efrînê bi xwe yanî gundî mentîqakî biçûk e gî 67 gundin e yanî 367 gundin e 367 gund ez bawer im yanî bi vê rengî yanî êrişî ti mentîqê wilo natê kirin û nefs el weqt jî yanî hesab yanî dema êriş jî dibî hesab nekirin û mesela Medenî ne, zarok in, pîr in, xitiyar in. Yanî mesela mîsal ewîn im ser gundê xwe yanî. Destpêka êrişî gundê me kir mesela me got no sahak hebî jê re ew nizîkî mala me bî sahe bî xelkê daweta xwe lê dikirin ciyê şahiya bî. Di wê ciyê de yanî di rojekê de tu dibê belkî belkî yanî yanî ne ne pênca qezîfe bê Yanî sed qezîfe li wê cî xist. Li wir dixist. Li wir dixist. Û demê qezîfe jî li wir dikevin mal derdorê ne. Yanî ew Efrînê bi xwe kevirê xwe jî pir e. Qezîfe temê lê diketin ew kevirinê ji bin erdê dipeqiyan ser xaniya û ser mala xelk birîndar dibî. Yanî mal gî dihezîn. Zirar didîn. Zirar didîn. Nefs li malikê qezîfe lê ket yanî xitiyar tê de bî lê kalik û pîrik tê de bî yanî em çûn me ew kal û pîr derxistin yanî ne mesela tu dibê wellahî me got eskerî tê de bî yanî milet hesiba xwe kir gotin ê berrî werin em her keskê em ê dîfaa mala xwe û erdê xwe bikin lê milet nizanî jî ev haqa dijminê me bi hov e û ekîd jî yalîkî jî em li hemberî dijmin pir mezin in. Heger em pir ne weqo mazin bin li hemberî dijmin, bi wê hovayê êrişî ser miletê Efrînê nedikir. Ji ber wê jî yanî zarok pir ditirsiyan. Yanî em jî di nav miletê xwe de bîn, di nav gund de bîn. Mesela ki dengê qezîfê dihat em me berê xwe dida û derê. Yanî me berê xwe dida û derê me êşa hevdi bi hevdi re parve dikir. Me birîndar bane me birîndar radikirin yanî misteşfa ew dermanî gilmal derman ba li mal derman dibîn. Ew zarokê biçûk me kal û pîr me xelas dikirin me digot têkevin qabwa. Yanî bi vê rengî yanî berxwedanîkî yanî milet gelekî berxwedanî kir û digot dinya xerab bê em ji ciwarê xwe dernakevin. Min got ew di yanî di wan mentîqê de li hemberî gundê me jî îzae hebî. Zatî ew dijmin ket îzaê û pir şer kir û li hemberî gundê me çi sîlahê xwe giran hebî li hemberî gund hat şixulandin. Ji ber wê jî dîsanî em di gunda pir yanî man mihakê zêdetir jî berxwedanî di gunda ma. Piştre jî yanî artax nema yanî zarok hemû nexweş dibîn, jin birîndar dibîn yanî tirs diketin ma bînê ji ber wê jî yanî me devê xwe da Efrînê yanî dîsa me got em dernakevin em ê werin Efrînê û em ê vegerin ciwarê xwe. Lê me nizanî eno dijminê me zêde zêde her rojê zêdetir hov dibe, zêdetir wek girê devbixwîn dibe û dixwaze me daqirtînê. Dixwaze me Kurda daqirtînê û dijminê me me got ino sozek dabî xwe Kurdik li kibê êrîşî bike. Yanî di wê fetrê de bi rastî jî yanî Kurda yanî me ferq û cudayî jî em tim jî em nakin yanî ne ehzaba ne der ji ber medenî bîn yanî medenî bîn êrîşî medeniya dikir. Yanî me her me got ino li ki derê demêk tewrê lê dixist me devê xwe dida û derê me digot ew ji ber wê jî Hemû zarokê me, xortê me yanî sîleh rakirin, ne ino rakirin wela hîna. Ji kêfê re gotin em herin dewleta Tirk û em herin erdê ti kesî bibin. Feqet gotin em ê dîfaê diya xwe û birê xwe û bavê xwe û zarokê xwe bikin. Robîn xweparastina xwe bikin dîfa kirin. Rojê yek si 40 şehîdî me diketin. Ji ber ino me got ne ino berî hatibîn ne bi sîlaha normal hatibîn ew bi teyarê xwe hatin ser xortê me û ser yanî di wê fetrê de kal û pîrê me hema gotin em ê Sîlahê rojin ji bo em dîfaa erdê xwe bikin û dîfaekî meşrû e û dîfaekî yanî tu mecbûr dibê dema êrîş ser te dibê tu dîfaa xwe bikê bi çi rengî dibê. Ji ber wê jî yanî me got dijmin nas nekirin sînorê însanetiyê nas nekir. Sînorê mirovatiyê nas nekir ji ber wê jî bi her rengekî xwe êrişî ser Efrînê kir. Ne ferq û cudayî nekir kal, pîr, can, zarok ferq nekirî hema êriş dikir, hema dixwast tiney bikê, hema dixwazê dixwast bi erdê ve dûz bikê. Li esef yanê li esef yanê em jî pir dîşan ji ber ino me got Efrînê bi xwe Sûrî ye. Yanî ew dewleta Sûriyê jî çavê xwe damrandibû keskî. Yanî Alîkari neda me û ne ti kesî dewletê ereb alîkarîk da me. Yanî ji ber ino Sûriye dibên yanî niha min sena dê tê kurdetiyê hemû dibên wela em ereb in û em hemû bira ne. Ê çima dema ke ino te dexwe ke haqa êrişî ser Efrînê bî, haqasa zarok û haqasa şebabê me tune bîn, haqa kuştin çêbî, malê me talan bîn, te negot ev Sûriye yek in û em ereb birê hev in û em kurd birê hev din. Vê gotina nehat kirin. Ji ber tu kurd i hemû yalo de dixwastin te tune bikê. Yanî carna jî yanî em jî bi xwe yanî ez însanek yanî bi dîn ve girêdayî me dînê îslametî lê nefsel weqt jî Xwedê qisûra me efû kê carna min digot ya Xwedê ma ne te em dane dinê. Çima zarokê me yê haqa biezibin, çima nê kal û pîrê me yê, çima em ê bi xwe gêncliqa xwe û ew û pîrliqa xwe em ê derbaz nekin wek însanekî normal. Çima em ê tim di bin zilm û zorê de û di bin kuştinê re derbas bin. Ji ber vê jî yanî em pir dişon. Hetanî dîsanî ew li serê me terê li serê Efrîna pêlaneke hatî çêkirin, Efrîna û Kurda tune bikin, yekbîna hemû dewleta bi hev re çêbî û ji bo me goçberî ji Efrînê goçber bikin, me ji Efrînê derxin û erdê me û axa me talan bikin. Û rastî jî talan kirin yanî ti tişt nehêştin bi ser hev de yanî çawa yanî dar dar ma şerê dara kirin şerê şehîdê me kirin şehîdê me bin erd bîn şerê wan kirin yanî şehîd di turbê de yanî hêstê şehîdê me li pê çavê wan dijmin bû yanî li hêstê şehîdê me li pê çavê wan Bes bi rastî jî yanê wek em dayik ez dibêm elhemdullah hêstê şehîdê me wek şêra bîn li hemberî wan. Tirbê şehîdê me bibîn wek yanî ciyê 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 muqedes bîn û ciyê berxwedaniyê bîn ji ber wê jî dijmin ditirsî û dixwest heta tirbê me tune bikin û heta niha jî berdewam dike yanê berdewam dike. Yanî ev ez nizanim yanî çawa îslama te difikirin, çawa însana te difikirê. Yanî mesela mîsal car yan gelek car mesela yan bê jin ha jin. Yanî mesela jina Erdogan jin e. Tu çawa dayîke tu jin e tu dibînê ev haqasa dayîk dişewitin, haqasa kezeb dişewitê tu qebîl dikê. Yanî yanî ez nizanim ev çi til demîr li ban wan heye. Ev demîro ne ê îslametê û ne ê te edyana ye. Îşê edyana bi demîr tune ye. Lê ema wexta ku demîrê îslametiyê ban dike dibê ez îslam im bi rastî vê ev ne îslametî ye. Tu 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 cîranê xwe tune bikê. Ma ne Efrîn cîranê wan e. Ma tu cîranê xwe tune bikê, tu ehlê xwe tune bikê, tu mentîqa xwe tune bikê. Yanî ez qurbana Xwedê bim. Xwedê em Kurdan e û em ê Kurd bimirin. Û em ê berxwedaniyê jî bikin heta yek ji me nemînê jî heta yek ji me jî heye em ê berxwedaniyê bikin û me wilo jî berxwedanî kir. Belê. Yanî bi rastî ew şerê di Efrînê de hatî qewimandin şerek pir giran bû yanî. Lê yanî ti carî bi berxwedaniya wî gelî yanî berxwedaniya wî gelî ew xist yanî wek tirsek xiste dilê dijmin de. Yanî ti carî îrada xelkê Efrînê nehat şikanandin. Rixmî ku çend cara hatin koçberkirin. Yadê niha me behsa şer kir, me behsa berxwedaniyê kir. Dema biryara derketinê ji Efrînê hatî standin. Wextê tu di çiyayê Lêlûn re tu dûr re hildikişî, tu koçber dibî, tu nizanî tu ku de derî. Dûr de meşaîrê te çi bûn, te çi hîs dikir? Wextê tu li pişt xwe dimêzînî, yanî Efrîn dûmanê reş ji ser wê re dibû ji ber êrîş. Dûr de te tiştek negot. Xwedê. Min got yanî no ez bi xwe Efrînî û lê ez li Şamê mezin bûyim bes 2015 ez vegeriyam Efrînê. Efrînê pir cihê baweriyê û cihê xweş bî. Min digot yanî çi bibe heta em hemû zarokê min û canê xwe em fêde kin em ji Efrînê dernakevin. Em ê bi Efrînê bin. Me got no ev plana li ser me hat ew kirin mecbûr bî heya roja Dew heftê min hêbî yanî ez li Efrînê do bîm hîn. Dew heftê min got ez dernakevim min derdorî xwe nirî ev nema artaxtir rê li pîşa me bimînin. Efrîn hat dagirker kirin û Efrîn hat yanî wilo birînkirinekî ne birînekî normal birînekî bi hemû cesedê xwe hat birînkirin. Ji ber wê jî dema em ê derkevin devê xwe bidin Yanî çayê lênûn bi rastî jî pir zehmet bî. Zehmet bî hin tu derdikevê yanî bes nefs el weqt jî dîsa îrada me me digot em ê yanî rojek du roj em ê vegerin. Yanî min a me digot rojek du roj em ê vegerin. Lê dema bi yanî em derk em derdiketin te bala xwe didayê ev mileta derdikevê ev zarokna bi girî Ev pîrna û ev êşa ev mile dikişînê te hemû vê êşina re te derbas dibê te êşê belkî min carna min dinirî dayikê şehîda yanî şehîdê xweşîn xwe dêlin bi girî derdikevin. Dayikê şorişgera yanî nizanin lawê wan ku de çû nizanin yanî pir zehmet bî. Cebel Ehlem navê xwe Cebel Ehlem bî bibî Cebel Huzn Cebelê Qehrê êşa watiyê. Dema em bi jor ketin bi rastî jî em ji xwe re hana li Efrînê nirî Efrînê ne bes dîmanê reş bû Efrîn hezîn bû. Belê. Xemgîn bû. Hezîn bû, xemgîn bû. Li ser wê çana yanî ez dema rûniştim li ser wê çayî û em gelekî ji me jî ne ez tenê yanî hemû însan dinirî didagirî. Belê. Didagirî. Yanî te te dinirî darê Efrînê bi te re diaxifin dibê wîn ku da derin. Em ê jî em dêşin. Yanî tu pê dihesî îhsas darê Efrînê bi te re diaxifin. Zehmetiya me li wê li ser Cebel Ehlem kişandî pir zor bû. Pir zor bî te nizanî tu berê xwe jî ku do didê û tu rihê xwe li şûn xwe dêlê. Yanî bi rastî jî cesediyên rast em em derdiketin bes rihê me li şûn me bî. Rihê me li şûn me li Efrînê de ma. Belê. Em çiqa behs bikim ne wek mewqîfê tu tê de ciyan dikê û wê hiznê ye. Rast e. Ya dê piştî hûn derketine ji wir, hûn ji Efrînê derketin we berê xwe da Şehbayê. Destpêkê hûn çûn ku rewşa we çawa bû? Destpêkê demê em çûn Şehba te dî Şêrawa, mentîqa Şêrawa em gihiştin mentîqa Şêrawa li wê derê em li Şar'a mabûn wela. Em li Şar'a bûn, milet pir bû. Ma miletê yanî ê ku de here me nizanî yanî hemû bi êşa xwe û derketin û barana bi ser me de hatî baran bû zarok çelê zivistanê bû sar bû serma bû yanî tiştik xwarin û av û der tiştik te re tune Ew ne di bîra me de bû, ew di bîra me de çavê me li Efrînê li dişûn me bû. Belê. Bi rastî jî di wê ewê de ez yanî miletê me û Cizîrê jî hatibû ji bo mertalê zindî hatibûn piştgiriya me bikin ew jî di wê derê bi me re bûn yanî. Te bala xwe didayî yanî hew jî û em jî hemû em xemgînî em bi hev re û hemû digirîn hemû giriyê xwe li Efrîn şûn xwe hiştine. Zehmetî me kişand piştî du roja em di mentîqa Şêrawa de man ji wir jî me mecbûr bî em berê xwe bidin Şehba. Demê em hatin Şehba jî zatî şeva Nêrozê bî. Hiznekî zêde bî hîn. Şeva Nêrozê me got me haziriya xwe dikir ji bo Pirozbayê. Şeva Nêrozê şeva hiznê bî, şeva qehrê bî, şeva şewetiyê bî. Li wê derê me berê xwe da Tilqirahê. Gotin Tilqirahê gundik he vedibê bes ema gî qumbile çandine û gî tevcîra tê de hene. Mal ne yanî aramiyê tê tê de ciyan bike. Zehmetî heye belkî kuştin hebe belkî Tu qane bê li hebin bi fecirin di zaroko de derdim me got çi dibê min re bibê bes em nizîkî Efrînê bin. Em dûr nerin. Em nizîkî Efrînê bin. Mesela me me digot em berê xwe nedin ya lê Cizîrê ya lê Ferêt em mala em nizîkî nizîkî Efrînê bin bayê Efrînê li wir tê me. Me li wê derê jî bê zatî roja em gihiştin wira. Lê dîsanî min got miletê me rêxistinkirî ye. Miletê me zana ye, fehman e. Hezkirinik xwe heye. Hema gihiştin hev û li şar'a me hevdê didî, me navê hevdê digirt. Mesela ê malbatê şehîda navê malbatê şehîda me girtin. Ê di her yek di kijan karî û xebatê de hemû ketin nav tevgerê û kar û xebat û di di xîlalê isbuakê de komîn me çêkirin. Komîn hatin çêkirin, komîn jî bi xwe yanî mal jî xerabe ne. Ew malê xerabe me miletê xwe jî hin dikir dikirin mala, hin jî malê xerabe me bi destaye gi bi çî me tîna ser hev di me digirt û me xwe wî tûnî bi rêxistin kir milet hazirtiya xwe yanî me milet re hazirtî kir ji bo meûnê ji derve hat tiştê hat jî alîkariyê ji bo milet re me hazirtiya wan kir û hin jî Di dîkanekî wek vê xanî biçûk me sazîkî şehîda tê de ava kir. Hema bi xwe ne sazî ye lê ema wek dîkanekê bê derî, bê derî ha derî jî tune. Hema me hesîrik û paçê li wê malina wê gundina hebîn çi hebîn me dîna em li ser rûniştin. Ji bo rêxistina xwe çi? Me xwe kir bi rêxistin kir û di camiyê de jî me wek camiyê de jî wek meclis çêkir. Hemû kes hat devê xwe dida wê meclisê, devê xwe da ay malbata şehîda û çi dihat xwestin ji bo nefs il weqt jî lê bi me re şehîdê me jî hebî. Yanî di wê zirûfê de jî li zat li Şehba li ew ê Gundê Ehrezê. Ehrezê me şehîdê xwe jî li derê çûn bin ax kirin û zatê ew ew ciyê wir jî dîsa ji me re carek din bî muqedes û zat bî ciyê şehîda. Lê zehmetî jî hat kişandin destpêkê mesela zarok diçûn li şar'a qumbilet bin lingê wan de gelek zarok birîndar bên, gelek zarok mirin, gelek pîr mirin, gelek heywanet heywanetê xwe bi xwe re anîn. Yanî li Şehba heyt sala li Şehba gelekî zehmetî jî hat kişandin ha. Ema vê salnê dayê xwe dîsa hanîn ser hev de. Me digot vegera me Efrînê yanî jina ji hev de re digot roja em ê vegerin Efrînê ê ji hev sûn dixwarin soz dabîn em ê bi xwe herin, em ê bi meş herin. Bi wê rengî me xwe hazir dikir em vegerin Efrînê. Belê. Belê yadê niha piştî hûn derbasî Şehbayê bûn. Ew êrîşê Tirkiyê di wir de tenê di Efrînê de sekinî lê hew êrîş hat berdewamkirin li kêlek wê rejîma Beis hîn hebû. Te dî dorpêçek jî dabû ferzkirin nedihişt tişt derbasî Şehbayê bibin ez bawer im. Tu ji me re behsa wê rewşê jî bikî. Milet çawa Wî qurban ma bes ma bes dorpêçkirin bû tê herê zarokê te nexweş e dimrê tu nexweş e tu dimrê nexweşiyê te hene tê derbasî Helebê kê tê bi pera bi 300 hezar wî çaxna 300 hezarî Berî vê bi heyt sala deng dikir. 300 hezar, 400 hezar te şexsek bi tehrîb te bişanda Helebê toxtir. Û li ser hacizê te teftîş dikirin hema hema tu dibê belkî tu dijmin û tu ketî nav wana. Yanî tu ne miletê Sûriyê yanî ne bes tirka Efrîn dagirker kir mentîqa yanî mentîqa Sûriyê dagirker kirî ne bes wê hîn zilma nîzamê li ser me pir bî. Hin tişt bernedida, derman bernedida. Yanî çima me digot mesela em bibin ma qey tixtirê me tune bîn hebûn. Bes derman tune bû bernedida. Nîzama Sûriyê derman bernedida werê ew ê xwarin vexwarin bernedida. Yanî gelekî pera didan ji bo tu parîk xwarin derbazî Şehba bike, ji bo tu parîk derman derbazî Şehba bike, tu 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 nexweşê xwe îlac bike. Dema tê nexweşê xwe bişînê jî Helebê, mabîna Helebê û Şehba deh deqan e, te 300 hezar û 400 hezar û milyonek hebî ji bo zarokê xwe înqaz kin bibin misteşfê Helebê, te milyonek wereq dida û deh deqan e ha, deh deqa. Û li ser wê hacizna deh hacizî xwe jî dînane û her hacizkê jî ji te te îhane dikin. Dema dema nifîsê ji te distînê, nifîsa te ew dike te îhane dike. Ji ber wê jî îşte zehmetî hat kişandin yanî. Yadê niha te dî yanî di Şehbayê de jî rewşek pir giran hat jiyankirin. Kêlek wê dîsa berxwedanî berdewam bû. Yanî xelkê Efrînê ti tişt, ti siyaset jî nikarin îrada wan bişkên, nikarin hêviyê wan jî tune bikin. Piştî wê em ji Şehbayê jî derketin koçber bûn. Hûn koçberî ku derê bûn? Te dî me got di Şehba de her roj her rojî şer serê me hebû ha. Yanî ti ti şevê bê qezîfe û bê şer derbaz nedibûn. Her roj her roj şer hebî her roj her roj. Qezîfe hebîn zaroka û hemû kes ditirsî. Min got hemû di qenebê de û di şer de di her tiştkî de ciyana xwe ji dest dida û dewleta Tirk tedî di Şehba de jî ti rifetê qezîfê xwe avêtin neh zarokî me. Zarok ji şer'a şehîd kirin. Yanî ew ew komkujiya ti cara ji bîra me re nere. Zarokê biçûk heft salî û şeş salî û heşt salî ciyana xwe ji dest dan. Ma kijan însana demîr hebe ê wê rojna ji bîra bike. Her keskî demîr pê re heye gerek li li hemberî dewleta Tirk û li dewleta nîzama Sûrê dengê xwe nedikir. Zarokê me datin kuştin, em datin kuştin, em dat talinkirin dengê xwe nedikir hîn hîn pere ji me distandin ji bo em zarokê xwe înqaz kin. Dema gazetî em goçber bîn jî em derbazî Tabqa bî û li Tabqa zatî dîreken ez wek ez şexs ez hatim Amûdê. Te hatî Amûdê. Te hatî Amûdê ya dê rewşa we giştî di nav vê salê de, sal nîvekê de em bêjin rewşa we çawa bû? We zehmetî di kijan alî de dikişand? Bi xwedê zehmetî di yalê ecara xaniya de me dikişand. Kiriyê. Kiriyê xaniya de milet goçber bî, milet hatî. Rast bi miletê Amûdê saeta xwe xweş bin. Teqsîr nekirin, musade gelek kirin û saeta wan xweş bê. Willa istiqbala miletê me kirin. Ji me re digotin ew êşa me parve dikirin. Digotin êşa we êşa me ye. Yanî kenefsiyen em çiçkê mirteh bîn. Bes keliyê yalî me diyen me zehmetî kişand yanî yalî me diyê me zehmetî kişand ji ber ino me got xanî bi ecar bûn û te dî hetanî me salikê xwe wilo îdare kir dîsa me got em ê herin û dîsa jî dijmin ji xwîna kurda têr nabe dîsa êrişî Helebê û Tabqa û Raqê kir miletê li wir de mayî jî goçber bî dîsa nî hat vira û wa miletî jî gelekî zehmetî ji ber ino di medresa de hew bi ci bîn ê medresa jî bikin weke zehmetî a Ti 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 werê her medresakê si kes di nav hev de da. Û dîsa jî di sar û sermê de bî. Yanî di kijan roja sar û sermê dijminê me jî har dibe di wê rojê de êrişî me dike. Û elhemdullah dîsanî îrada me xurt e, îrada me bi yanî bi hevalê me re ye, îrada me bi kurdiyetiya me re ye. Yanî me cesediyan tine dikin min got bes fikriyan me nika tine bikin. Me nika rast zarokê me dikujin lê zarokê me dilê me de ye ti cara natê hindakirin şehîdê me dilê me de ne şehîdê me nasnama me ne şehîdê me rêvebirê me ne yanî ti cara milanî ji xwe re nebêje em ê van îrada van bişkînin. Rast e me cesediyan tine dikin me mediyan tine dikin lê fikriyan ti kes nikane me tine bike. Dilê me bi şoreşa me re ye, dilê me bi hevalên me re ne, dilê me bi gelê me re ye, dilê me bi hemû çaw, çemê û perçê Kurdistanê di ku de ye dilê me bi wan re ye. Belê yadê. Tu dixwazî di dawî de tiştekî bêjî, tiştekî wînî ser ziman? Dawiyê de ez sûrspasiya we dikim, sûrspasiya hemû ê wek we kar û xebatê dikin ji bo mirovatiyê, ji bo însanetiyê sûrspasiya we giya dikim. Û ez dibêjim ji malbata şehîda re sersaxiyê dixwazim. Ez dibêm aramîk têkevê nav gelê Kurd hemû, her kes vegere ciwarê xwe bi silametî û îşala sala serkeftiyê bê ji miletê Kurd re û wîn gênc ne, Xwedê destê xwe ser we re bigire, wîn jî misteqbela me ne, em jî wek dayîk em çavê me bi we vekiriye û îşala serkeftin ê bibê miletê Kurd û ê miletê Kurd û miletê Kurd û serkeftin ji hemû Kurda re û Sersaxî ji malbata şehîda re û hezar hezar rehme li şehîdên me bin. Belê Adê gelek spas ji bo te jî. Îro ev derfet çêbû bi rastî gelek tişt me bi hev re parve kirin û him em bûn mîvanê mala te me hevdû jî nas kir. Em bi hêvî ne demek nêz de jî tu jî vegerî mala xwe û em werin bernama xwe jî carek din di mala te de qeyd bikin li Efrînê. Serçava înşala înşala. Bînerên me hêja, dagirkeriya Tirkiyê axa Efrîn dagir kir, malên Efrînê talan kir. Lê nikarîbû hêviyên wan dagir bike yan jî berxwedaniya wan dagir bike. Piştî ewqas sal ji êşê û koçberiyê heya niha ew hêviya vegerê di dilê wan de lê dide. Ji ber Gelek welatparêz e, him jî bi şehîdên xwe ve girêdayî ne. Di nav va çend sala de, di nav vê êş û zehmetiyê de her tim ew hêvî bi awayekî domdar di dilê wan de lê dida. Bi vê awayê jî em gihiştin dawiya bernama me. Heya bernamak din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.